Jiyan bi qasî ewrekê li ezman wenda bibe bilez derbas dibe. Dinya, dayîk, jiyan û azadiya me ye. Di her tiştên xwezayî de tiştekê xweşik heye. Pêkateya aştiyê, nûkirina enerjiyê û nûkirina me xweza ye. Menzere aydê kesên ji teqdîrê fêm bikine. Divê em ji îcadkirina tiştekî netirsin. Tiştên ku di hundirê me de hene di xwezayê de jî hene. Çimkî em parçeyek ji xwezayê ne. Ji tenêbûnê hes bikin, lê di nav xwezayê de ne pêkan e hûn tenê bin. Dinya bi we re ye. Bi qîmeta vê bizanibin. Yekî ku qet heywanekî xwedî neke, hes neke, hemêz neke ne layiqê xwezayê ye. Ji însan bêtir ji xwezayê hes bikin. Bila rihê we melodiyên xwezayê hîs bikin. Bira xaçê liye bi weso. Wax li min ê derdo Wax li min ê pepo Elî Heyderê min li yala rez Wax li min ê derê kalan raşiyê Wax li min li min ê Lêlo Vanêr Elî Heyder Ginoz Feso poşiya Walî Heyderê derê kalan raşiyê wax li min li minê li minê li minê li minê li minê li minê La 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 Vanêr Elî Heyder Ginoz Feso poşiya Walî Heyderê Derê kalan raşiyê wax le min le minê le minê le minê le minê le minê le minê De way le minê le minê le minê le minê dayê le minê derdo le minê le min De way le min le min le min le minê way way way.